Ve ji dîr ve Amêdiyê tiştek bihête havêtin li bin Amêdiyê diyar dike ji dîr ve. Bo nimûne mala me li vêre wextekî piştî salê nota serwextê yanî rejîma berê jî vêre yanî heke divê me çi ew xedemat û ew tiştê wisa nebûn gilêş hemî tête havêtin. Carekê min teswîrek dît rastî yanî Qemer Sîna yê Amêdiyê. Min dît bin malê me hemû wekî kutleka spî ye yanî ewî de quniyeka spî ye. Min kire hizra xwe de ez vî vî ewî diyê vî wêneyê vî ewî diyê biguherim. Wekî bêjin vî manzerî. War bike sê çar sal ez hatî ketime ev gilêşa xir hindî eşyoy me yê binayet kirî û cihê wî gilêşî me darûbarê çandî hem bû caniyê bû wekî dibêjin dewrûberê Tomêdiyê bin mal jî wekî dor jî dor jî ya fêqî ye wekî dibêjin me îstîfadê ewî dî jî jê dikin yê xwarinê jî em jê dikin. Xwe no çûn piçek bû me ya zehmet bû înan û birina tişta. Îca me jî hizir kir me bi xwe em rêkekê çêkin. Rêkeke taybet. Ha eva me ya çêkirî. Ez bêm piştî me yekê din jî li Amêdiyê ya çêkirî. Eva me bi Osinî ya çêkirî. Wela hema ku dibêjin em bi xwe îstîfadeyê hatin û çûnê di xwe cê dikin. Nûke jî rastî bû me wek aîle hatin û çûn. Ev dergehê me. Gelek geştyar qest kenê. Wê can de cara ku dibêjin mirov neşêt yanî tu wî karê şûlî û ew bihê û biçî û rêka dîr û ji me bi xwe hazir ke em bi xwe vê rêkê çêkein ev rêke gelek faydê me det ev e çend sal e ke erê wela. Gorê me yê vêre bi xirabtir heke tu milahze key ewî dîn e, kezan in û simaq e, bohîv in. Ev hindek me yê çandî, hindek jî bi xêra sivûrey. Me sivûre mişe li vêre yê tey. Gîzo tînin, dizin ji mal, gelek cara me yê dîtî dê Hîn li vêre çînin. Weke dî me bi xwe hinde darûbariyê çandîn. Darûbarê naceh li vêre hinar gelek new'et hinara li vêre me yê teng me yê çandîn. Jîr her wesa ev e dora enabê ye me ya çandî gelek maşallah berhemê wê yê lawe.